Yekîtiya Jinên Kurd li Şamê semînarek li dar xistin bi navê Jina Kurd Jiyan Pêşketin. Pêşiyê jinên Kurd bêhnekê rawestiyan li ser canê şehîdên Kurd û Kurdistanê û şoreşa Sûriyê û sirûda netewî Ey Reqîb jî hat xwendin. Ev semînar ji we semînarê em ê berdewam bikin ji pêş re. Ev semînar hedefa me jê û armanca me jê ino diqene jina Kurd êşê xwe derxê û vê jê û danûstandin ser vê vê gotinê çêbe yanî ke mewdû çêbe danûstandin jinê re. Jina Kurd lev gihane hev û em tiştekî bikin ji bo pêşketina jina Kurd û em hêvî ne gelekî ku jina Kurd pêş bikeve bigihê dora xwe bistêne li cîhanê û bigihê her dereke mezin ino bi rastî jina Kurd Gelekî zilm û zor xwariye û em hêvî dikin ku jina Kurd pêş bikeve. Çêkir ser êş û derdê jinan Kurd hundiroyê malê de û berî vê semînarê em derketin gelek malbatê Kurd. Em bi jinan Kurd re rûniştin li her malê, me sual kir, me pirs jê kir ka çi êş û derdê wê ne di hundiroyê malê de û ser vî esasê hanê me ev semînara hanakê hazir kir. Paşiya semînarê de derfet hat kirin bo gengeşê jinên amede nêrîn û rexnê xwe beşdar kirin. Ez bi kurê min, ez însan ke erê umî min, bes ez naxwam çima misteqbelê de wekî ê min bî. Dibêjin van ku hene vî emrê nûka min şikin. Dixwazin bêjine wan gelek gelek tişta bikin. Zarokê we hemşîna. Neyê hela zaroka. Dixwazim em gelek cara em pîrekî kurd em tev de hazir bin û niha roj me re keçik biştexlin, keçik pêşketî ne, zane ne, fêhman in. Bi me jî bidine fêhmkirin em çi bikin em çi nekin. Yanî ino tu bixwazin û sîqeta keçê dê werê. Got çiqas sîqet pê nebe wê xelat be keçik. Û keçika got xelat be û çiqa tu wê derxê bi dinyayê û çiqa ew be got keçika qenc be tu wê derxê dinyayê wê qenc be. Keçika got tu bikê qafesekê de wê xelatiya bikê. Ehlê wan xwe bes لأنه wan nexwendiye wextê wan de xwendin nebû belkî ew ehlê wan nediştin wana ku hemû jika zarokê xwe dane xwendin. Kesê zarokê wan neçû xwendinê jî dikûn zarokê wan nexwest. Ne eno wana ka nexwend de keçik lazim e biya ciya xwe de bê. Bibîne ciyayê xelat e jî divê tiştê de divê ciya xwe iqna ke ne xisbir enê ciya xwe. Erê bes îma ala ard الواقع tiştekî jinê nîne pêşketî nîne. Erê ma jî hej mala xwe heye hej zilamê xwe heye bes ino tiştekî xuyayî nîne. Xelas hemû tişt dimê malê de dimê alî ev ev tişt nayê xuyakirin. Gelekî muhim ino jin hayê ji zaroyê hebe hayê ji ino ji keçê wê ji kurê wê ferq neke neqeba wa de. Ji ber ku guhertin di civak û seranserî welat de çêdibe, jina Kurd jî li şûna xwe ya ku baweriyê pê tîne digere.